Piştî qeyrana devera Şingal hejmarek ji penaberên Êzîdiyê wê deverê belav bûne li gelek dibistanên parêzgeha Dihokê ku nêzîkî 80,000 kes li gundê Xanikê yê bi ser devera Sêmêlê ve niştecî dibin û bi alîkariya Rêveberiya Saxlemiya Dihokê û kadirên siyasî yê Parta Demokratî Kurdistan Sûriya wed'ê wayên tenduristî tê bikar eynan. Xwedê biram ken neçîde û teebîn û betilîn û me tîbûn dî û me birçîbûn dî û çend roja milçî de bûn û behdilîn bê xwarin bê av û em rezîl bûn û em xwas bûn û tazî bûn û Xwedê binyatê me milçî de derket. Em her xelkekî harîkariya me kir, her xelkekî harîkariya me kir sopasiya wî dikin û destê biratiyê da me û خدمات ئینسانیە بۆ ما کێش کرد، خدمات بۆ ما پرێ کردن، هەر کەوەکە نەساغێکی برنە مستەشفەکێ وکە علاجێکێ وکە دکتۆر خەنسا ئەوجی سووریا ئەوجی خوشکامە عەزیزە ئەو سووریا هاتە تەتەوعان دەش ئیش نەساغێت شنگالێرە و مەکتەبەک بەکرەوەکە سەیدەریەکێ وتگەڕێت سەر خێمە و سەر مالا و چ خەلکێکی تێدا هەبێ نەساغ بێ. از وەک ئەندامەکە کادرا پارتیا دێموکراتی کوردستانی في سوریا ez hatime xwe bexş dikim ji bo biraderên me Êzidî ev qîrana serwada hatî em hemî were arkar bin. Îro 20 roje ez nav wada me ez ne li xesta kar dikim ez karê civakî û karê îlacê bo wa dikim. İqlîm Kurdistan ez spasiya İqlîm dikim spasiya Doktor Nîzariyê مديرة دهوكي الصحة وسباسيا دكتور بهاء التل إنه جبر من درمانة تقدمين جبو ساخلميا براندرين ما جبر جونجا هاتين قل النساخيل دور هاوي هم جفاف هم اسهال هم لوزات يعني اف بيس رجا ام بوا علاج داتينين هي انه علاج جوارات بي بامني فوادا كار بكن نا انه ام بري وابدن دهوك سيميل انه قوت زيادة يعني تقريبا 8000 كسن براندرين ما ازدي هاتين الفيدي هنا. ممنونت وانا وممنون لحكومة أقليم حكومة هلما كردستاني جنابك سروك مسعود بارزاني أبنل درك غريب أم الولاة تخونه وكي جنابك مسعود قلتي كردت أصلي هر إزدينا يعني هرم إزدينا وهرم كردن يعني مش دبر كردانيا خونا بردن داعش ونشي تدجمنك نشيت ما تصير كردانيا ما ببت أم هر كردت أصلنا وهم سر آخا خونا يعني مسر آخا خو بلا شيء هرش إيش فيش خابوري يعني إيش حدود زاخو حتى في دري حكومة عقليم تقصير نكريا بوما. کوردên Êzîdî hatine koçberkirin li devera Xanikê spasiyê xwe didine diyarkirin li ser van karên gotên pêşkêşkirin ji aliyên Herêma Kurdistanê ve û Parta Demokratî Kurdistan Sûriya. Bo bernama Ark Cemîl Osê devera Xanikê.